رخصتنەکە مافێنە مرۆڤانی هەناودەولەتی ڕاگەهاند کو سووریا di navdewletên herî bêhtir ku rojnamevan tê de rastî gefa revandinê tên. Rêxistina peyamnêrên bêsînora raporta xwe ya salane belav kir. Tê de ragihand ku her yek ji Iraq, Sûriye û El-Yemen di navdewletên herî bêhtir ku rojnamevan tê de rastî gefa revandinê tên. Rêjeya girtina rojnamevanan li cîhanê di sala 2022 de berawerdî bi sala 2021 de 30 ji sedî zêdetir bûye ku 45 ji sedî ji rojnamevanên girtî li Asya ne. 30 ji sedî ji rojnamevanên girtî li Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqiya ne. Di raportê de hat jî ku ji destpêka sala 2022 de 533 rojnamevan li cîhanê ji ber ku bikarê xwe radibûn hatine girtin. Du salê jî wekû vê hejmarê nehatiye tomar kirin. Rêxistina peyamnêrên bêsînor amar bi hûrgulî belav kirin ku 13.4 ji sedî hejmara rojnamevanên girtî di sala 2022 de zêde bûye ku piraniya wan bê dadgehkirin hatine girtin. 63.6 ji sedî bê ku werin dadgehkirin di zindanê de ne. Rêxistinê di raporta xwe de serbar kir û got ku hejmara rojnamevanên jiyana xwe ji dest dane jî bi kêmanî 57 kesî ye ku 8 ji sedî ji wan bi mebez hatine armanc kirin. Salaborê jî di sala 2021 de 48 rojnamevan jiyana xwe ji dest dan. Wate, sala 2022 rêjeya 19 ji sedî ji hejmara rojnamevanên jiyana xwe ji dest dane berawerdî bi sala 2021 de bilindtir bûye. Li Rojavayê Kurdistanê jî di sala 2022 de milîsên PD hejmareke mezin ji rojnamevan û çalekvanan revandin ku rastî gefan hatin û bi şêweyekî dûr ji rewiştê ew ji nav mala wan de di nîva şevê de revandin û rastî îşkenceyê hatin.